ji kelepora Kurdan çîrok. Di sala nû da em ê bi pirtûka pêşî ya sala 2017 dest pê bikin. Pirtûka vê hefteyê ya bi navê ji kelepora Kurdan çîrok ya nivîskar Mustafa Rêzan ji weşanên zanîngehê derket pêşberî xwendevanan. Ev pirtûk ji çîrokên devê yekem hatine bihîstin û bi şîroveya Rêzanî hatine hûnandin. Ev çîrok ji herêma Şemrexê a navçeya Mêrdînê ne. Lêbelê zêdetir bi şêwaz û ruxsara helbestekî hatine nivîsandin. Peyvû bêjeyên zargotinî, jikaniya zargotin û wêjeya Kurdî ne. Berhem hem bi helbeskî hem jî bi nivîsa normal hatiye hûnandin. Nivîskar çîrokên ku ji mezinên xwe guhdar kirine, bi awayekî nû û modern rêz kirine. Nivîskar dibêje, dibe ku di zimanên biyanî de şiklê van çîrokan yên din jî hebin. Lê ev çîrok ji devê mezinên Kurdan hatine bihîstin û nivîsîn. Nivîskar, mebesta xwe ya nivîsandina vê pirtûkê di destpêkê de û hatîne ziman. Baş dizanim ku di zarokatiya min de hinek kes dihatin cem dapîra min û ev çîrok jê guhdarî dikirin. Paşê ev çîrokên ji berkirî wergerî Tirkî dikirin û wek malê Tirkî didan nasîn. Merama min ev e ku ev çîrok bê çawa ji zimanê Kurdî belav bûne, dîsa wek malê Kurdî bên zanîn. Li ser nivîsandina helbeskî jî daxwaza nivîskar ev bû. Gotinên bandortirîn li ser mirovan ji demê nikevin û qedîm û heta îro herf û tîpên efsûniyên helbestanin. Ji zarokan bigirin heta kalemêran, hemû însan li ber bêjeyên helbeskî lal bûne. Dayîkan biçarînên helbeskî zarok razandine. Pirtûk ji kelepora Kurdan çîrok. Nivîskar Mustafa Rêzan. Weşanxane Zanîngeh.